Sînem Muhammed, nûnera Mesedê, Meclisa Sûriya Demokratîk li Amerîka ji Washington mîvana min e. Sînem Xan, bi xêr hatî. Hûn li ser van tehdîd û gefên Tirkiyê ji bo pêkanîna operasyoneke bejayî bi berpirsên Amerîkî re civiyane, axifîne? Rast e. Silav û rêz bo te jî, bo temaşvanê we hêja. Rast e, ji destpêkê yanî daxaniyekî ê Qunsulê Emerîka li Erbîlê demê tehzîrekî dayî hemwelatê xwe ku mumkin e şer çê bibe, ev rastî ji wê destê dest pê kir. Têkilî me tim û her dewam e bi rêyadarên Emerîkî him li aliyê Wezaretê Karê Derve, him alî Pentagon, him alî Qesrê Sipî. Yanî têkilî me berdewam e li wê derê. Him alî teban Kongres ê tesîrî wî jî û daxtekî ku li ser wê rêberiyê îdarê Emerîkî bike heye. Rastî yanî gotinê ku me bîstî ji wan em rê nadin ya em şirê kesk nedane emrî Tirkiyê ku êrîşê heremê bike ev em em jî naxwazin ev êrîş çê bibe û em hewldan dikin ku ew êrîş biseknê. Ev me tiştê ku ji wan bîstiye. Heya niha dixwazin heremekî bi aram bê, heremekî ku şerekî dîsa carekî din tê de neqewimê, ew li ser wê disekin. Her wiha jî siyasetê Emerîka ku li Sûriyê ji bo wê hatiye tinekirinê DAIŞ û tinekirinê teror e. Îcar vane her du armancê xwe rastî destpêkê jî destpêkê ev sal Emerîka wek stratejîk siyaset bêlî kiriye li Sûriyê. Yek tinekirinê terorê, duyemîn jî heremekî îstiqrar bê, aram bê, ti şer carekî din tê de neqewimê. Ev her du armancê hebûna Amerîka li Sûriyeyê. Lê em dibînin Tirkiyê ev her du armanc wan yanî xera dike. Naxwaze yanî yek devê êrîş li ser kampê Holê kiriye, ev dixwaze wek mesajekî dide Amerîka ku wela ez gerek hûn ji wir derkevin. Êdî bes e hûn piştgiriyê Qesedê bikin. Yanî wek Eşkere ji we re dibêjin Sînem Xan biborîne. Eşkere Amerîkî dibêjin yanî Amerîkiyan eşkere ji we re gotiye ku wan ji Tirkiyê xwestine ku êrişeke bejayî berrî li Rojavayê Kurdistanê nekin. Eşkere dibêjin. Rast e erê ji me re gotine ku ev nabin qebûl nakin ev tişta çê bibe û em bi wan re têkiliyê de ne. Yanî nav Navberê Wezaretê Karên Derve û navberê hikûmetê Tirka her her dewam berdewamek karê wan. Divê em ser wan daxil dikin, em naxwazin êrîşekî wisa çê bibe û em hewldanên xwe dikin ku ev êrîş bisekinê li ser Rojavayê Kurdistanê. Muqabilî vê, beramberî vê Amerîkî ji we çi dixwazin? Yan jî ji we çi xwestin? Na na tiştekî xwestek wek xwestek ji ber tiştekî dîn e dibêjin Ev jî ji aliyê xwe de jî ev jî ti êrîş li ser Tirka jî nekin. Û zaten heye yanî ew jî heye. Rastî yanî ti cara mesen Qesedê ti cara êrîşê li ser Tirka nekirî. Mumkin e bersîv dayî carna yanî ew jî car carna bersîv didê ku parastinê wê heremê û xelkê jî heremê dike. Lê heta niha wek xwestekî wisa ku bêjin gerek hûn wilo bikin, em ê jî wilo bikin, na tiştekî wisa nîne. Baş e. Ji we tê xwestin, meselen îro generalê Şayko hebû, generalê hêzên Rûsî li Sûriyê li gel general Mezlûm Ebdî civiya, jê xwestiye ku 30 kîlometran ji sînor bi dûr kevin û li şûna wan hêzên hikûmeta Sûriyê bi cî bibin. Hûn ser vê yekê çi dibêjin? Ez texmîn nakim tiştekî wisa heye. Îhtîmal îlam zêde ew kirine. Yanî têkilî jî bi Rûsa re jî heye. Ti cara wisa qalî nekirine. Aha rojnama El Watan gotiye. Rojnama El Watan jî gelekî yanî nêzîk hema hema bêje rojnama hikûmeta Sûriyê. Yanî niha ragihandin rastiyê ragihandin rolekî pir dilîzê niha. Her kesekî gotinekî dibêje. Lê ser erdê waqe çi ye? Ev em em dizanin, em wê digirin. Heta niha kesekî negotî ku 30 kîlometr derkevin dûrî sînor û em ê wek hêzên Sûriyê ên wê derê bibê. Tiştekî wisa nîne. Lê îhtîmal îtîfaqekî çê bibe. Dîsa carekî din. Mezlûm Ebdî bar kirî ku gereke em wek yanî hevgirtinekî, teawunekî çêkin bi hev re ku ew êrîşê bi hev re em bisekinînin. Yanî ez tiştekî wisa Hûn amade ne Sînem Xan, hûn amade ne meselen hûn Meclisa Sûriye Demokratîk in yanî hêza sivîl ya herî mezin in li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê hûn amade ne yan jî HSD amade ye ku Rê bide hikûmeta Sûriyê li ser sînor bi cî bibe, 30 kîlometre bi kêmanî ji sînor bi dûr keve ji bo ku Tirkiye êriş neke? Yanî niha mesela em karin tiştek bêjin, demê berê jî wisa çêbû, ketin hêzên Sûriyê ê rejîmê ketin Kobanî, ketin Minbicê li wir derê hene. Lê heta niha heta niha Tirkiye li wir sekiniye, na Tirkiye li wir jî didê. Tirkiye heya niha li hêzên Sûriyê Sûriyê jî ê rejîmê Sûriyê lê dane û kesên ê ku kuştine ji aliyê Sûriyê hîn zêdetir ji aliyê Qesedê hatin kuştin. Yanî yanî ev bêrê dike ku rastî Tirkiyê ne xasteke wê ne ew e. Ew hemî bahane ne dike. Em dibêjin eger rastî îtîfaqekî çê bibe navberê Qesedê û navberê rejîmê Sûriyê aliyê tensîqekî eskerî çê bibe, mumkin e tiştekî wisa çê bibe ji bo parastinê xelkê. Lê heya niha em dibînin ev jî jî rastiyê ti cara encam nedayî. Yanî em dibînin niha Tirkiye jî aliyê rejîmê dixîne, aliyê hêzên rejîmê dixîne. Yanî ev jî Tirkiye naseknê ber wê. Tirkiye gerek em wê zanibin. Armancekî Tirkiye heye bi navê, bi navê ku teror e, bi navê ku Kurd in, bi navê ku yanî ew şerê ku yan bûyere ê li Stenbolê çêbûyî bi navan çê hemî hicet in û bahane ne ku êrîşê heremê bike û ew herem hemî dagir bike li ser sînor tevahî sînor dixwaze hêzin ku bi Tirka re kar dike wek li Efrînê wek li Serê Kaniyê û Girê Spiyê çê bibe eynê wekî wê çê bibe. Guhertinek demografî li herêmê çê bibe û ew lêdanê ê destpêkê balefir in şerê ku lêdane ev xuya dike ku dixwaze ew herem hemî vale bike û piştî wê êrîş bike. Rastî yanî ev gelekî açiq e yanî Tirkiye çi dixwaze. Min hez kir vê bizanibim yanî tu hevdîtinên we vê dawê li gel hikûmeta Sûriyê çêbûne yanî Meclisa Sûriya Demokratîk li ser van êrişan? Yanî heya niha ez dibînim wek tensîqekî navberê Qesedê ye, Hêzên Sûriya Demokratîk e. Mumkin e hene lê navberê me û hikûmetê Sûriyê heya niha tiştekî çênebûye. Berê jî gelekî em wan re rûniştin û me dixwest em çareseriyekî bibînin. Yanî mişkile ev e. Mişkile rejîmê Sûriyê nabîne ew bû 12 sal herem hemî hat guhartin. Yanî rewşê Sûriyê ne wekî berê ye. Gerek ew jî fehm bike. Yanî guhartinên li hundirê Sûriyê pir pêwîst e heya em karibin çareseriyekî bibînin navberê me û navberê rejîmê Sûriyê. Ev pir gelekî muhim e. Lê mixabin heya niha rejîmê Sûriyê ev tişta nabîne. Rojê rejîmê Sûriyê dixwaze were carekî din ew herem bin destê xwe bixe û carekî din wek berê yanî saykê tiştekî nebûye, guhartin nebûye. Ev rastî, ev rastiyekî. Em jî amade ne ji bo diyalogê bi rejîmê re, em amade ne ku em karibin rûnin û li ser prensîbên esasî guhartinên demokratî çê bibe li herêmê, em ne dijî wê ne. Belê. Rûs dibêjin, birêz Sînem Mihemed, Rûs dibêjin berpirsên bilind yên herî bilind lê Rûs dibêjin. Mesela cîgirê wezîrê derveyê Rûsya dibêje em dixwazin rêveberiya xweser û Şamê li hev werin lê Amerîka nahêle rêveberî nêzîkî Şamê bibe. Yanî Amerîka ji we dixwaze ku hûn nêzîkî Şamê nebin. Emir dide we li gel Şamê li hev neyên. Amerîka tu daxwazeke vî rengî ji we kiriye? Na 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 ev gotinên rastî hemî wisa dizanên mişkile çi ye? Navberê Rûsya û Amerîka niha li Sûriyê nakokî jî heye. Eynî nakokî ku nav Okranya û li şerê Okranya û Rûsa heye, eynî wê nakokî li derê jî çêdibe. Li her kesekî aliyê xwe de dibêje wisa. Na, ne wilo ye. Ti cara Amerîka ne gotine neşin aliyê rejîmê. Heman yanî tersê wê ye. Devê me gotî ji ji Amerîka re em û rejîm em karin bi hev re rûnin Ti care negotine na, gotine hûn karin rûnin, hûn karin çareseriyekê bikin, ev jî ev ne dijî wê ne. Hûn çima ew qas okê, hûn çima ew qas baweriya xwe bi Amerîka tînin? Meselen Amerîka hûn pişta xwe bi Amerîka girê didin. Yanî hem Rûs hem jî Sûrî. Dibêjin em ê çawa li hev bikin? Hûn li cem Amerîkiyan in. Yanî hem hûn dixwazin li gel hikûmeta Sûriyê li hev bikin, hem jî hûn dest ji Amerîka bernadin ku Amerîka yanî Amerîka û hikûmetê dijminê hev in. Yanî hûn ê çawa bikaribin vê hemahengiyê çêbikin? Vê balansê çêbikin? Hebûnê Amerîka li herêmê de rastî ha pêwîst e. Yek ji bo me got tunekirinê terorê, ê din jî ji bo em karibin hinekî aram bê, em heta em karibin bigîrin çareseriyekî siyasî bi rejîmê Sûriyê re. Ev muhim e ji ber. Amerîka jî rastî ne li dijî wê ye. Lê eger niha Amerîka wek em karin bêjin kertekî me heye ku em karin bi rejîmê re jî bidin bistînin. Yanî ez tiştekî ji te re bêjim, rejîmê demê em wan re rû dinin ti jana negotine ka bila Emrîka derkevê başî em ê li hev bikin. Na. Bila em li hev bikin û hemî tiştê me rast baş bibe wê demê Emrîka bi xwe derdikeve. Zaten namîne li wê derê. Yanî Emrîka niha wê gelekî çend sal bibîne belkî ji bo heme hemî heremê ji bo DAIŞ û va tişte re hemî çareser bibe kampê holê û hepsên ê ku DAIŞ tê de hene vane hemî pirsgirêk in yanî pirsgirêk in navre bo wê jî Sûriyê bi tenê xwe nikarî vaye çareser bike. Hebûnê Emrîka ji we re û derê gelekî pêwîst e niha vê merhelê de. Hûn hazir in Okey, hûn hazir in li gel Tirkiyê dest bi diyalogeke aştiyane bikin? Yanî ev ti cara me negotî wela em û Tirka em dijmantiyê hevdin dikin, ew dijmantiyê me dikin û rastî eger karibin wê şerê bisekinînin û diyalogekî rastî cidî were girtin çima na? Aha, meselen navbênkar ne hebin Rûsya navbênkarê bike yan jî meselen Amerîka navbênkarê bike. Hûn hazir in yanî hinek bi kêmanî ji bo ku gavekê ber bi alê Tirkiyê ve biçin ya jî Tirkiye were yan jî herêmên Rojavayê Kurdistanê ji bo ku were parastin hinek tenazulatan bikin? Yani pir gelekî tişt hene niha. Em Tirkiye gerek em zanibin niha waqeya halê hazir çi ye. Tirkiye niha li Efrînê çi dike? Li Serê Kaniyê çi dike? Li Girê Spiyê çi dike? Karê ku dikin gelê me û êrîşê li ser gelê me li wê derê û piştgiriyên van hêzên tendrew ê ê rastî ê teror bi navê hêzên Sûriyê ê Herrî navê wan çi bû ew grûbên leşkerî li wê derê re hat hemî vana nakokî ne. Kî ger Tirkiye ev tiştana ber yanî wek em bêjin berçav bigirê ku karibê ev tişta bisekinînê, heremê Efrînê ew tiştê ku niha li Efrînê şê dibê diqewimê ku ji wir derkevê wê demê em karin em amade ne. Yanî pirsgirêkin hene ev pirsgirêk eger nayê çareserkirin rastî tu nikare diyalogekî niha em haziriyekî dikin ku şerekî li ser heremê me şê bibê. Yanî êrîşekî li ser heremê şê bibê. Wê demê em ê çawa bi wan re diyalogê kevin. Îja gerek e gavekî Tirka bavêjê bêjê temam e em em disekîn niha bombebaran kir bi balafirên şer bi hemî tişt wan bile bisekinê wê demê em karin bêjin rêkekî diyalogekî em bibînin. Lê bi wî re halê hazir niha rastî Yanî niha rewşê şer e. Rewşê şer e pir giran çêdibe niha. Bi wê jî em dibêjin yanî Emrîka yan Rûsya eger karibê nav nav berê Kurda û nav berê Sûriyê û nav berê Tirka kanalekî vekê ku karibin diyalogekî bi hev re em bigihînin çareseriyê em ne dijî wê ne. Hûn ji diyalogê re hazir in, hûn amade ne li gel Tirkiyê bicivin û li ser hinek xalên hevbeş ên girîng ku di berjewendiya we de be ti dijî em amade ne li hev bikin. Yanî em dibê ez dibêjim ji te re halê hazir niha Tirkiye gerekî gavin bavêjê ev şer bisekinê. Ez nikarim Em destê xwe bidim Tirka û Tirkiyê niha xelkê min dikuje. Ez nikarim niha destê xwe bidim Tirka bêjim ka em bi te re rûnin û eynê wê demê jî însanê me tê kuştin bi teyarê û balefirê û bi dronê. Yanî ev ev gavekî rastî pir muhim e. Eger rastî Tirkiye amade ye ku were û ev şer bisekinînê û em ê jê temam e em hazir in em jî amade ne. Belê. Lê ger Partî çi yanî were kirin? Em jî dixwazin heremê xwe biparêzin. Yanî em nikarin. Heremê xwe biparêzin ku em ji Tirkan re bêjin temam e em ê derkevin ji sînor, temam e em ê vaye bidin dua, temam e. Na, ne wilo ye. Ev teslîmkirin diyalogek tî wek wek bi hev re em karibin him ji aliyê Tirkê jî baş e, him ji me re jî baş e. Belê. Yani berê jî berê jî birêz Mazlûm Ebdî jî gotî em amade ne. Berê jî Mesedê jî gotî em amade ne ku diyalogekî Be diyalogekî ne teslîmkirin e. Ev pir ji me re. Belê, gelekî spas Sînem Xan. Sînem Muhammed, nûnera Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê li Amerîka ji Washington mîvana me bû.